پرسکا ناڤخویی عراقی و هرما کوردستانێ بووە پرسکا هەرێمی و ناڤدەولەتی کو ناڤاروکا وێژی بلندکرنا ئالایێ کوردستانێ لە پاڵ ئالایێ عراقê li ser dam û destgehên fermiyên parêzgeha Kerkûkê. Tûbiyekî da derbarê biryara civata parêzgeha Kerkûkê serokatiya herêmê de ragihandinekê de amajepiyekê kir, bildkirina Alayê Kurdistanê lê Kerkûkê karekê yasayî û asayî ye. PTV bi wê yekê neketin, ew babete gelek bêhêta mezin kirin û bîvîte madê milmilanê û jêkvebûnê navbera pêkhata û aliyan da û çi aliyek nabîtin bû meramên xwe yên siyasiyên taybet bi kar bînît. Li ser astê derve jî Tirkiya careka din wekû êkem welat dilgeraniya xwe derbarê bilindkirina Alayê Kurdistanê li Kerkûkê anî ziman. Ajansa Anadolu ser bi hikûmeta Tirkiya belav kiriye, Malû Çavuşoğlu wezîrê dervê Tirkiya ragihandiye. Şiwermendên xwe rast partîna berêka telefonê peywendiyê bên çivan barzanî bikin û nerîna wan derbarê bilindkirina Alayê Kurdistanê li Kerkûkê pêra rabgihînin. Di hemberda wî jî ragihandiye êdî dengdan dihête kirin, eger bêt û hata pejirandin jî ev hezirê li wê yekê nakin ew alaya bêhête bilindkirin. Her wiha ragihand ew dengdana civata parêzgeha Kerkûkê encam day li ser pejirandina biryara bilindkirina Alayê Kurdistanê durust nîne û piştevaniyê lê wê gavê nakin. Hêşta hikûmeta herêmê jî çê ragihandinek li ser axiftinên wezîrê dervê Tirkiya belava nekirîne, wate ne piştrast kiriye û ne jî red kiriye. Beriya niha jî netewên hevgirtî dilgeraniya xwe derbarê biryara bilindkirina Alayê Kurdistanê li Kerkûkê anî bû ziman. Tûbiya wî da Felah Mesafa berpirsê peywendên dervên hikûmeta herêmê ragihand dilgeranin lê wan daxilên netewên hevgirtî. ئێمە وەکو حکوومەتی هەرێمی کوردستان نیگەرانی خۆمان دەربڕی بەرامبەر بەو لێدوانەی یانە و بەیانەیەکەوە نێردەی هاریکاری نەتۆیەکگوتەکان بۆ عێراق دەریان بڕی بە بۆچوونی ئێمە هیچ بنەمایەکی دەستوری و یاسایی نییە نەدەبوایە نەتۆیەکگوتەکان ئەم جۆرە لێدوانە دەربکە هەڵوێستی خۆیان بۆ خۆیان نا هەڵوێستی ئێمە وەکو حکوومەتی هەرێمی کوردستان هیچ ڕێگرێکی یاسایی یا دەستوری نابینین لەبەردەم هەڵکردنی ئالای هەرێمی کوردستان. Ji aliyekê din ve Kosrat Rasul cegirê yekemê sekreterê giştiyê yekêtiyê ragihand, biryara bilindkirina Alayê Kurdistanê li Kerkûkê cihê xweşhaliyê ye û pêtiviya lê bin sîbera wî alay tev pêkhata û netewên cuda bi awayekê aşçane bijîn û azadî û demokrasî bu hemiya bêhête berqerar kirin. Piştî dilgeraniyên netewên hevgirtî û Tirkiya, Fazil Mîranî sekreterê Mekteba Siyasiya Partiyê ragihand. Bilindkirina Alayê Kurdistanê li Kerkûkê çê peywendiyek bi rewşa navdewletî ve nîne û ew pirse babetekê Iraqî ye. Alayê Kurdistanê li Kerkûkê çi eleqe bi wezî nêvdewletî ve nî meselekî Iraqî ye û em muwafiqin û em destxoşî li muhafizê Kerkûk. Ev kارڤەدانە piştî wê yekê têne roja sêşemvî civata parêzgeha Kerkûkê bêzorîna dengan yên endamên xwe biryara bilindkirina Alayê Kurdistanê li ser dam û destgehên hikûmiyên wî bajarî pejirand.